بلند روش لی دل ji xemê bi êş û nîgeran li dû êgirte rê li dû xwe hişt êş hîv xeydî bi dûrketina rehê ya fûr ê xist dil nav dengezariyek keş canek din veqetiya ji axa dildarê bihûşt yên stêrkên bisrûşt nûçeyên sertele di gelan de afiran rehê tenge û bi sojahî lêdan rawestî bêdaxwaza meşa di nav kolan gel bi xemgînî hêste cibîcî hêstî navdilan naşê mam zekî ji hêla bayê hildar xwe diwezîne li ser pêlan bi dilêş û dij zeman zarok pêlîstokan avêtine ser pêlevanên rê bê tema dilxweş û kêfan êş dilaş û heta kovana mêjiyên hêstan reh mîna zarokek gûma bêaş sojebehnek der bi lêv birin bi qêrîn çima diçin ey xudan bawermendên bendewarên çareseriyên bêzext û elem ên dilêvanên azadiyan ji xwe jiyan kine her şev û rojên demên li dû her ji hêla we ve avan her hebe jî navê roj ava mîna rojê bi avan û dîrok bi hindahiyan mixabin li bin axan qet netirsin zariyên pêşe rojan ên tîrêjên mîna mamê zekiyan wê her biriqin bi hêstên aşîtî wan hal welat her li her hildana rojan her rojekî nû bi serkeftiyên her aşitiyan e li her wiha rojavaya her rojên hêvî hildan bi ênman bi her welatan bi heman gel û gelên gelemîn û azabûnê aşitî wan avan bi dayîka pîroz bi welat û welatên pîroz bi nûşenî jî bi dê û aza ya azade xwaz